Bînerên hêja Xoştivî ev demê hewa baş, xoşhal în ku careka dî geheştîne ê ku bernamê bi kirmancî. Xeleka me ya evroke dê li ser nûjenkirin yan dirustkirina çend parêzgeheka bît li qezayên Iraqê. Di rûniştina 21 çar ya heyva çûyî de 21 çar 2014 Encûmenê Wezîrên Iraqê biryar da ku çendîn qezayên bên Iraqê li ser parêzgehên Duhok ji êk wan ye jî ku mişîre li ser û Mîsil û Kerkûk û bêjîn Tikrît û navbera Tikrît û Kerkûkê de çend qezayekan ji wê deverê bikene parêzgeh. Aya aliyeta nûkirin yan bi parêzgehkirina qezayekê çi aliyet û mîkanîzm lazim in? Aya çend berjewendiya Kurda de ye ku devereka wekî Telehfer yan devereka wekî Tozxurmatû bibîte parêzgeh? Aya kardêkirina wê li ser bi cêbecêkirina maddê 140 dê çi bît ku ew dever hêşta bi deverên nakokî li ser têne niyasîn? Gelek pisyarê dî me hene, li gel van pisyaran em dê arasteyî berêz Doktor Ebdulhemîd Bavî kein ku akadîmî û endamê Perlemanê Iraqê ye. Doktorê berêz tu gelek bi xêr hatî ser çav. Memnûn spas serkeftî bin. Spas doktor destpêkê eger tu me behs keyî ka aliyet an mîkanîzma heker qezayek bibîte parêzgeh ka yanî mîkanîzma vê çendî çawa ne? Xelk daxwaz diket, perlemanê de tête behs kirin yan hikûmet behs diket ku şunîka proje dête birêvebirin? Belê. Em navê Xwedê mezin û dilovan destpêkê supasiya hewên berêz dikim bo vê mêvandariyê. Bi rastî ev babete evroke gelekê giring e ku ewî vî babetî jî ser hildad ev sale de piştî ku daxwaziya Helepçe hatiye bilindkirin bo hikûmeta federalî li Bexda ku Helepçe wek wefadariyek bo vî bacêrê ku bi kêmiyayê hatiye barankirin û bi hezareha şehîd û qurbanî dayîn û biye nasnameyeka ku zordariyê li vî miletî hatiye kirin wekî nasnameyeka miletê me lê hatî. Ji ber hindê me dît ku çend tiştê dî hatine rûdan piştî hîngê. Dîtina min ku ew şaraziya min heye li dîf destûrî û ew yasayê berdest nike çi yasayê taybet me nînin vê çendê de ku aliyetek hebit bo parêzgehkirina qezaya ku guhorin ji qezayê bo parêzgehê. Hûn dizanin ku yasayek derket vî yasa Parêzgeha ji hikûmeta Iraqê li sala 2008 ya jimare 21 e. Ew ya parêzgeha ne ya ew parêzgehên ku ne ti rêkxistî it herêma de ka dê çawa îdara xwe kin û dê çawa xwe bi rê ve bin û û di wê rê de teb'en hindek desthilatê teyn li destûr jî îşaret dite hindê ku ew parêzgehêt ne ne ti rêxistî herêma de Ewan desthilatên xwe yêt heyn yêt kargêrî, yêt îdarî û yêt malî û yêt berfireh yêt heyn ku wesaf şên îdara xwe bi rê ve bibin. Li dîf yanî ew şengistê ku em bêjinê kargêriya ne ne federal yan ne merkezî yanî ya federalî ne merkezî ku el îdare la merkezî ye. Ev destûrî de jî hey û di vî yasayî de jî hey. Vêca vî yasay wextê derketî ev qanûna 21 ya parêzgeha li sala 2008 û tedîlat jî gelekê bi ser de hatîn. Evê ew yasa berê ya 159 ya sala 69ê Eve yasayê parêzgeha bî di vêrê de sîstemek hebî tê de ku dê çawa tehwîl bit û dê bite parêzgeh. Ev ev qanûne ya hatiye helweşandin bi vî yasayî û çi tiştê dî jî bedîlek, cêgirek bo wî nehatiye denandin ka dê çawa bit. Bi rastî li vê gavê dî pê zanînê min hesteka hey li derbara van civatê yanî yê Yasa dideyne wekî civata nûneran de, lijna yasayî de nike hestê te kirin ku eve evroke me feraxeka hey, valetiyeka hey ku bo hindê derbara yasayî de çi tiştê berçav yê diyar nîne dê çawa qezayek ê te tehwîlkirin dê kine parêzgehek. Ji ber hindê valetiyeka di vêrê de hey vê çendê. Belê. Min bera nike jî behs kir pêşekiyê de Rûniştina 21 êk da 2014 Encûmenê Wezîrên Iraqê ji layê mebdeî ve razî bû ku qezayên Dûs û Felûce û Telehfer bibine parêzgeh. Piştî Belê. Piştî wê yanî her wesa biryara bi parêzgehbûna Sehel Neynewa jî. Ev devera bêjîn pişta Mûsilê di bin Dihokê de, bin parêzgeha Dihokê de heta pişta Mûsilê. Ku ew jî bibîne parêzgeh, ew jî ya hinartiya Perlemanê Iraqê. Ev çende hemî çêbû piştî bi heftiyekê yanî berî hingî bi heftiyekê mesela biryardana Helebçe bibîte parêzgeh. Belê. Aya. Yanî xelkê Sehel Neynawa, xelkê Tele'fer, xelkê Tozxurmatu an xelkê Felûce heke sibehî me li Dihokê viya Zaxo bibîte parêzgeh an Şingar bibîte parêzgeh an Akrê bibîte parêzgeh. Heker me viya yanî. Aya eve dê pirêka hewe pirêka endam perlemana bît hîndê projeyê teqdîmî reîs perlemanî ken yan em vê pirêka wezîrê me yê Kurd encûmenê wezîran da ku ew li gel reîs wezarayî behs ken û meşruekî binivîsin teqdîm perlemanî biken yan dê îstîfta êl qezayê ken ku yanî xelk dengê xwe bide ka bibine parêzgeh an ne yanî ha ev tişte hêşta li gor destûrî an li gor urfî belkî tiştek destûrî nebî belkî urf bît yanî. Dî çawa ev tiştekê wisa dê te îkra kirin? Belê, pirsyara te taban ya du du ser e. Êk jê li destpêkê Tozxurmato û Tilefer û dîsa Felûce û an deşta Mîsilê. Dîtina min ev biryare gelek cidî nebîn. Ev e çunku hicmê wan qeza hin cara an hindek bendê an arêşe û kêşêt yasayî jî kêt wî destûriyê yê derbara hindeka da heyn yanî ne cidî bî heta rêka daxwazkirina wan a ne cihê xwe da bî bara pitir merem bi dîtina min zor merem pişt vê çendê hebîn hindek meremê siyasî yê li piştê heyn ku wekî hindê ku hindek pêkhata bi kêşên bolayê xwe ve çi pêkhatê meselen bêjî birayê Tirkuman bin çi yê Mesîhî û meselen ew ê deverê di bara pitil şebeka ev ê li deşta Mîsilê dijîn, çi yê hindek layenên Sunniya bin ku li Felûce bin yan jî hindek meremê taîfegeriyê li pişt vê çendê heyn ke hindek mezhebên taybet meselen li van deverayê teyn ewana wisa xwe nîşad da ku em piştevanê wan în wek hikûmeta federalî û em beravaniyê şiwe bikîn û eger bibine parêzgeh em dê yanî xwedaniyê şiwekîn û em dê piştevan bîn bo we û harîkar bîn bo we. Çunku ne pirrêkên yanî yê bi durist hatîne pêşkêşkirin. Meselen bo nimûne heger em beyne ya toz meselen ew daxwazname êkî xelkê wêrê hatiye pêşkêşkirin wezîreke yê hîzba berêz serokê hikûmeta federal da Mihemed Cehfer yanî wekî wezîrê Mihemed Casim Cafer wezîrê yê werzeşî û lawan evî ya daxwaz kirî ewî çi çi vê wezaretê çi pêwendî bi vî babetî ve nîne yanî ew ew daxwaz kir yan jî ya Tilefirê ku êkê civata yanî Meclis el E'la ye bes kesekê nêzîkî berêz serokê encûmenê wezîran e dîsa Şêx Mihemed Teqîl Mewla ku serokê desteya bilind a Hecê û Umrê ye, çi renga pêwendî bi vê babetî ve nîne ku qezay bibite parêzgehek, bes babetekê tayfegerî bî vê çendê ku diyar bikin û yê hilbijartina bî, heweka hilbijartinan e ku hilbijartinên Perlemanê Iraqê Dên encamdanê li sîhî heyva Nîsanê vêca vê çendê diviya ku van dengê di van pêkhata bi kêşên bo xwe ve bo wan kesên nêzîkî Malikî û bo Malikî bi dîtina min ev e jî êk ji wan merema bî. Dîsa hindek meremê yê teyn yê wekî tu bêjî tolvekirinê yan jî Rikmanê li pişt sekinin yê siyasî ku bibite astengek di rêka hindê de daxwaza Kurda ku bo bo Helebçe eve jî astenga bo peyda bikir ku gelek cihê dî jî kêt heyn em neşên vî dergehî vekîn eger ev dergeh hate vekirin dê evê dî hemî daxwazê kin dîsa bo hindê ye asteng kevne rêka cêbecêkirina benda 140 de ku tu dizanî belê Eve jî êk ji wan meraman e. Çunku gelek cihê dî jî ev daxwaze kiribî ji bilî hindê jî. Yanî gelek devera meselen dibêjî li Selahedîn wekî deverê Ducêl, îhtîmala gelek devera wekî Qurne li Besra, wekî Zubêr li Besra, wekî Ezîziye û gelek qezayê dî nîsbet parêzgeha Wasit. Yanî ev daxwaziya hemiya serhildan ji ber hindê ku da wekî astengekê çêkin. Bi dîtina min bo van mebestên me gotîn berî nikin. Ev te got pisyara te du sere ev serek bû. Behsê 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 yê Kurd ya dî te behsê aliyetê kir ka em dê çawa çêkîn. Ew me gotî belkî destûrî de nebin. Me gotî destûrî de nîne, yasayî de nîne. Bi dîtina min ev e ev e vêt aliyetek bo bête deynandin. Aliyeta wê jî wextê divên meselen qezayekê bikine parêzgeh Wê qezayê civateka hey, civateka hilbijartiya hey. Eldîf yasay encumena qezayê ev encumene daxwaz bikit bi rêkekê meselen pirraniya vî xelkî an îstîsayekê bikin meselen du sêkê vî xelkî an sêkeka vî xelkî vê daxwazê bikin û bilind kin bo civata dîsa ya parêzgehê û bo hikmeta ya ya mehellî heger meselen herêm bit. Ya navxweyî ya li wê herêmê an jî heger parêzgehek bit na rêxistî parêzgehê de nav herêmê de bo wê bilind bikin û ew dîtina xwe li ser din û piştî hingê biçite perlemanî biryarê li ser din. Ez wisa dibînim vî rengî bit ne hema her kesekî ma şexsekî menî bi vî babetî û ne menî bit û şib daxwazê bikit û û behs bikin dîtina min bi vî rengî naçê bit û vê tindek mebestê durist pêş vî babetî hebin yê Yê îdarekirinê bin yanî ne yê jêkvekirinê bin. Mena mena parêzgeheke rêja wê geleke pêdiviya ev rû ke ev parêzgehe meselen neşêt îhtîmale êk kargêrî êk parêzgeh xizmeta hemiyê biket hemî qeza biket rêja wê nifûsa wê zor e pêdiviya meselen deverek bibite parêzgeheka dî û di cihê xwe de bit, tu wî wextî de çi yanî mani'î bi dîtina min nabin heger ev rêke van xutwata van pêngava bidine ber û dê tiştekî baş bit bo birêvebirina îdarê li wê deverê. Belê mamosta gelek spas bo bersivê. Belê. Em bên ser mesela Telehfer û û Dûs. Belê. Aya re'ya xelkê wan her du devera hatiye wergirtin an ha gote gotî hemû bi tenê Her yekê belkî herê şwana yek wezîr wan jî yekê dî yanî belkî derece kadî bû pile. Her du yanî. Her du derece wezîrî ne evet. Her du derece wezîrî ne belkî aya istiftaek yan yanî encumenê qezayê yan yanî daxwaza xelkê wê menteqê ye an hema daxwaza kesekî ye yanî wisa pê dihesiyet ku. Wekî min yanî pêzanînên min Ewan her du kesa taban hindek hevalê teyn bes kêmîne ne ew ku ev daxwaza kirî bara belê. Yani çuku pêkhata van her du devera. Belê. Ne yani ew wekî tu çên bêjin wekî nimûnekê yê Iraqê yani. Yani ne bes mesela Telafer ne bes Şiane. Û ne bes ne bes bajêrkê Telafer. Kurdêt lê yani Kurdêt Bisurman Kurdêt Êzidî. Belê. Belkî Mesîhiyêt lê. Belkî Erebêt Sinneyêt lê em zanin belkî piraniya we Erebêt Şiane. Pisyara te geleka cihê xwe dane. Belê dîtina me ji ber hindê me gotî vêt ew nûnerên wê deverê ew biryarê didin ew civata hilbijartî Ew vê dîtinê bêjin yan jî piraniya xelkê wê rê îstîftaek bête kirin, dîtinê wan bêne wergirtin. Ev tişte nehatiye kirin. Beynema wan a yanî pişt germiya xwe pêkirî van kesa û bara pitir ku ew kîmînê li wê rê ku wekî min gotî taîfegeriyê ji ber vê mebestê bara pitir bo hilbijartinan e da denga werbigirin. Aha ev e me daxwaz kir, me biryar da, me daxwaziya we bilind kir, belê hindek layenê diyê teyîn astenga çêdikin. Vêca da hûn dengê xwe bidine me, werine li gel me. Heger li wan devera çû ev daxwaziye nekirîne, belku eksa vê çend, berûva jî vê çendê. Meselen eger em bêyne Tos, civata wê qezayê biryar dabî piraniya denga ku ev qeza di wextê xwe de rejêma ji navçûyî ku ev e deverên Kurdistanî ne ji derveyî Herêma Kurdistanê, biryareka rejêmê ev qezaye ya ji Kerkûkê vekirî ji parêzgeha Kerkûkê deyna ser parêzgeha Selahedîn. Wan daxwaz kirbî ku ji vêrê ve bibe bêne careka dî ser Kerkûkê. Ev e daxwaziya xelkê wêrê ye. Bi ji ber hindê çi pêwendî bi dîtin û daxwazî û û meremê xelkê wêrê ve nîne. Yanî ev mereme meremê siyasî ne, yê taîfî ne, yê hilbijartinan in. Ne meremeke durist in bo bi rêvebirina îdarê bi taybetî hindek ew dever hindek astengên yê destûriyê li pêşî hene ji wana benda 140ê naçê bit heta ev bende neyête cêbicihkirin û û dîtina wî xelkî neyête wergirtin çênabit vî rengî destkarî di van devera da bête kirin. Belê mamosta em behsê Helebçe bikin bêjîn parêzgehbûna Helebçe yani wekî biryar ji meclis wizara derketiye hatiye parlemanê yan hêşta nehatiye yani ku hîn danûstandin li ser an hêşta qaziya wê nehatiye vekirin Bêguman ya hatiye ew biryar ji civata encûmenê wezîra. Ya da yû hatiye nav perlemanî, li nav perlemanî asteng yê bo çêbîn ev e pêdiviya biçite lijna ya herêma û parêzgeha, dîsa lijna yasayî da rêkêt yasayî bo bête dîtin û û bête nav perlemanî da û perleman xwendina êkê bo biket û paşî xwendina duwê û danûstandina li ser biket û paşî yasiyê. Bêguman Helebçe me berî nike jî gotî yanî tiştekê zor yanî tiştekê mirovatiyê pê ve yê girêdaye wekî wefadariyekê bo vî xelkê vê deverê ji ber hindê zora giring e bes heta nike zor bîr û hizrê teyn nike li ser desthelatê di nav perlemanî de di nav hikmetê de ku ewên çekê kêmyawî dijî Helebçe bi kar înay, eger ev rûke jî ew derfet bo peyda bibit hima her dê wê kêm vêca bi çi rengê hebit, çi bi rêka çekê kêmyawî bit an bi rengê hizrên kêmyawî bin ku dijî Kurda bi kar bînin hima her ew hizrên may vêca ji ber hindê jî bi dîtina min dê gelek asteng kevne nav di vî babetî de û her ger bête nav perlemanî de jî dê gelek astenga bo çêkin evan babetê dî dê hemiya Înin dê îsarekên van babetê dî ji ber hindê jî heta nike ku serokê perlemanî bi xwe jî yê civata nûneran razî nebiye bi rengekî dirust vê vê yasayê bînte nav perlemanî de û danûstandinê li ser bikin û bi dîtina min îhtîmal e dê astenga bo peyda kin. Belê doktor bo mesela Helebçe Hêjta nehatiye ku hîn danûstandinê li ser bikin. Belê ne. Hêjta nehatiye. E, hatiye perleman bes negeştiye nav perlemanî. Baş e, yanî ev helwîstên mesela ji hikmetê derdikevin. Munasibek an îlla pêtiviye ew biryar bêne perlemanî de hîn perlemanî de ser behs kin an heku biryar derdikevin hiç meclis wizara hewe heq heye hîn wekî perleman li ser baxivin. Xwedê bi dîtina min taban ev babete bi vî rengî ku vêt bi yasayî bêne çareserkirin. Min gote cenabê te wekî valetehiyeka yasayiya me ya di vîrê de heye Ji ber hindê ev rêkeya da ber xwe. Yanî îhtîmal e heger meselan yasa hebit û desthilatê bidite desthelata tenfîzî ya cîbecîkirinê hema ew bi xwe biryareka hosa bidin û neyête di nav perlemanî de. Meselan heger yasayek pê hebit. Be ji ber hindê çunku valetiyeka hey ji ber hindê û îhtîmal e heza vê çendê nîne ku bite parêzgeh ji ber hindê ev e ya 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 heku dibêjin vê çendê dikin ser milê xwe qelp din Da biçite ser milê yekê dî û da asteng bo çê bit û da nebite parêzge. Bi dîtina min bara pitir bo vê çendê ye. Eger babet yê diyar baye û yê aşkira baye û yasayekê pê hebaye bi rêk û pêk û ew desthelat dabaye desthelata cêbecêkirinê hewce nebî hatba nav perlemanî de. Yanî ez we dibêjim çunku bo nimûne yanî ev mesela Telefer û û Dûs Yani mirov bêjin alavê ragihandinê televîzyonê de an an saytê elektronî de an ser cerîdekê an ser rojnamekê mirov yani şêt xwînî dika helwîstê her grûpeka Iraqê her pêkhateyeka Iraqê helwîstê xwe derd bire. Melîk yani mesela mirov şêt texmîn ket ku piraniya endam perlemanê Kurd yani keyfxweş in ku parêz Helebçe bibîde parêzgeh. Yani wasa ez texmîn dikem yani. Bes ez bawer dikem piraniya endam perlemanê lîsta Kurdistanê net razîne doz û û telafer bibine endam perleman bibine parêzgeh. Beynema belê. Pê yani hîn her vê gavê şol dikin ku da bêjîn yani xendekê dost û xendekê dij jek bêne cuda kirin yani pêdivî endam perleman vê gavê şol dikin an jî heta ku tête perlemanî şûnêka dê dê vî şerê hîn dêken yan çi dibît ew şer hemî ne ser milêt heve bî çi dibît nek ser milêt hizbêt siyasiyet Kurdistanî bît ku gelek cara biryar li Iraqê pirêka siyaset yani helkê ne pirêka qanûnî yani. Bêguman her vê gavê ev kare tê te kirin bes wekî min bû cenabê te diyar kirî zor yê bi zehmet e ev babet e. Ev astenge ev tiştê dî hatine pêş Dîtina min ji ber hindê de asteng bo vê çendê bo vê biryarê bêne yanî bêne wicûdê û qebîl nekin ku ev e bite parêzgeh. Wextê bête nav perlemanî de jî dê dîtinê tona gelek li ser hebin û heger vê gavê ev destûrê ku xelkî deng li ser day ku mafên mafên miletî û yê ku Iraqa fîdralî ye eger vê gavê bikevte dengdanê de bi dîtina min ya kesatê nav perlemanî de dengî nayînet ev destûr e û li Iraqê jî dengdan li ser vê kirin vê gavê ev rûke Dengî nayîn te ve careka dî ku gelek ew tiştê çûyne nav da vê gavê gelek ji lê paşkêşiyê dikin û lê peşêman in. Belê min divê divêrê dîtineka dî bêjim îhtîmala niza xaleka geleka giring be. Evî destûrî desthelat ya daye Herêma Kurdistanê. Li benda 117 de dibêjit Herêma Kurdistanê Herêmeka ya fîdralî ye, sulutatê wê mewcûd in. Ev desthelat e, desthelatên. Yê yasayî ne ku perleman e, desthilatê cêbecêkirinê ne ku du desthilat in serokatiya herêmê ye û hikûmet e û desthilatê qezayî ne. Ev vê çendê ev vê çendê ev e diyar kir ku desthilata daye daye hikûmeta ya ya herêmê. Yani Nuqteka dî xaleka dî hikûmeta herêmê. Ev bû te heş temam kim vê. Bendeka dî de ya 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 destûrê Iraqê benda 110ê desthilatên hikûmeta ya fîdralî diyar dike ka desthilatê tu çi ne? Êk, du, sê, çar, pênc bite deh, neh nuqte ne. Çi nuqte hindê de nînin ku ev e desthilata hikûmeta fîdralî ne ku qezayekê bikite parêzgeh. Mana ev ê têlan bû li benda 115 ku ev e desthilatê herêman in û desthilatê dayne. Heta heta desthilatê parêzgehên parêzgehên nerêxistî herêmekê de eger em bên sed û benda sed û madê 122 bixwînîn dibêjit ew tişên bixwe dîf dîf mebdeê îdare la merkeziye bixwe îdara xwe bikin. Ev vê çendê ez dibêjim ev desthilate ya hikûmeta herêma Kurdistanê ye. Zêde dibêjim li Perlemanê Kurdistanê. Perlemanê Kurdistanê an madekê destûrî berî vê bêjim et benda 141 de ya diyar kirî ku hemî ew uqûd û biryarê Herêma Kurdistanê dayn sala 92 û hêr ve hemî destûrî ne eger muxalifî destûrî û qanûneka diya îttîhadî nebin hemî têne cêbecêkirin. Li vêrê dê zevrme Perlemanê Kurdistanê. Perlemanê Kurdistanê il il 22 heyvane il 22 heyvane biryarek derê xizb jimara 11. Biryara jimara 11 il 22 heyvane sala 1999. Sala 1999 pişta xwe germ kir Benda benda du madê du qanûna reqem deh ya sala 1997 li dîfê desthilata hey gotî me biryar da me biryar da çar çar qeza bibne parêzgeh li dîf sinûrê wana ev ne Soran qeza Soran qeza Akrê qeza Bêtwîn Bêtwîn navê parêzgeha Pêdwîn parêzgeha Bêtwîn û parêzgeha Helebce û gotî Desthilata daye hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ew teserrufê bikin dîf karê îdarî yanî berjewendiyet îdarî ku sinûrêt wana kêm bikin zêde bikin hindekê dî dine li gel ka çawa çêkin ew û desthilata daye yanî li ser wacib kirî ya gotî pêdiviye li ser hikûmeta herêmê vê biryarê cêbecê bikin û dîsa ya diyar kirî ev biryare dê te cêbecêkirin ji roja derketinê yanî berî bête belavekirinê jî cerîda resmî da Weqaîa Kurdistanê. Vê cel vêrê rastî nîsbet min wek kes wek dîtinek cihê pisyarê ye ku ev biryare bi rastî hatiye Bexda û ev kêşe hemî bo çê bibin û ev astenge bikevine ber singî û şinîka ewêd ku kêm ya bi Helebçe werkirî û Helebçe wêran kirî û hinde qurbanî û şehîd ji miletê me ê xistîn ev rûke ez bawerim ez bawerim heta nike jî hêj hind reşatiya dilê wan da ku neşên vê biryarê wefadiyarê bo Helebçe bidin vêca ev e dîtina min boçî ev ê biryarê hikûmeta herêmê nadid perlemanê Kurdistanê biryara da yanî cêbecê nakit û vê çendê bikit bo hindê ku rewşa îdarî eger pê baş e baştir bibit û bibite parêzgehek Ev e bo çi nayê te kirin dîtina min ev e cihê pisyarê ye. Tu nabînî şlawaziya yanî yanî şlawaziya mewqifê herêmê ye yanî mewqifê herêmê yanî heta nike ji ber çi ku me hindî hind mişkîleyê li gel li gel Bexda heyn yanî yedî mişkîlêt me yê biçîk û yê mazin vêca yê mazin jî pirêza yê biçîk têne hesab kirin. Wallahi ez nabînim lawazî bû çi em dixurtîn em dixurtîn vê gavê ne wekî berê ye. Vê gavê ew ew metirsiyê li ser miletê me heng rojhelatî li bakurî rojava li jêriyê yanî pitir ew tilawaztirin em dixurttirîn. Rewşa me ya baştir e ji berî 25 sala û 30 sala em gelek çêtirîn. Şilayê aborî ve, şilayê rêvebirina kargiriyê ve, şilayê avadankirinê ve, şilayê pêwendiya ve li gel komelgehê nîvdewletî, bilayê hindê ve ku ev rûke yanî em ê rêkê gelek rêkê diketîne ber me û em şên gelek bizava bikin. Rayê rêka ragihandinê ev rûke di wextekî de heger radyoyekê heger dezgahekî. Navê Kurdistanê înabaye, behsê wê kiriba, me dest qutan û me digot ev e evro ke etîmale me sîh 40 kanalêt yêt esmanî me hebin, bi hemî zimana taxivin. Yanî Kurdistan yanî ya biye xwedan şiyan. Yanî ez bi xwe wek kesek tênegihiştî me heta nike Merem jê çi ye ku ev yasa bête Bexda, bête nav civata nûneran de şinîka ew danûstandinê bikin û hinde kospa û astenga û giriftariya bixine ber sîngê me û bo vê parêzgehê, ev parêzgehe jî yanî pîrozîhayeka xwe ya hey dîtina min li dev me hemî Kurd a. Yanî çunku ya hatiye êşandin, ya hatiye herişandin, wekî Hîroşîma lê hatiye kirin, diviya ba em vê biryarê bidîn, ne ew kesê kêm ya pê werkirî. Bes tu nabînî yanî demê demê ev ev babetel yanî taybet ez behsê Helepçe dikem yanî wextê bi parêzgehbûna Helepçe hatiye Bexda yanî hikûmeta herêmê wesa reftar li gel kir her wekî yanî em biryara xwe ya sala notonehê ne cidî bûn. Ji ber hindê yanî mewqifêt resmî jî yê hikûmeta herêmê yanî dilxweş keyfxweş bûn ku Bexda biryareke wisa day. Keweta ewana negot negote Bexda ev heqê hewe nîne. Ev destûrê me, ev destûrê hewe her du deselatê dene me ku ev şûlê me ye. Yanî her wekî ew maytêkirineka rastewxwe destûrê herêmê da dikin yanî. Wekî dîv şirovekê nate bû destûrê herêmê bû wan her sê çar benda yanî ev selahiyatê herêma Kurdistanê ne. Selahiyet deshelata herêma Kurdistanê ne ya tenfîzî ya teşrîî. Bab dîtina min û ew têgehiştina ew têgehiştina ez têdigehim bo destûrî û bo yasay û bo biryara hikûmeta yanî Perlemanê Kurdistanê ku li sala 1999 li 22 heyva neh biryara jimara 11 ya day parêzgeha van her sê her çar parêzgeha devera me gotî Soran û Akrê û Bêkûn û Helepçe. Ez behsê dî nakim, behsê Helepçe ye. Belê, eve eve viya ba hat ba cêbecêkirin dîv dîtina min. Yanî pêdiviya li ser hikûmeta hikûmeta Kurdistanê pêgîr bit biryara Perlemanê Kurdistanê çunku ew nûnerê di xelkî ne yê ji layê xelkî ve hatine hilbijartinê eve pêdiviya eve hat ba kirin. Bes ez nizanim bi rastî merem pê çi bî yan çi merem pê hebîn, çi meqsed pê hebî ku hikûmeta Herêma Kurdistanê penayê bibite bal bal Bexda ve û Perlemanê Iraqê yê Civata Nûneran ku ew vê biryarê bidin. Yanî kanê çi merem hebîn, çi tiştê yanî hindek asteng hebîn berayka wan da tiştek hebî Ez vê çendê nizanim bi rastî. Ji ber hindê bi dîtina min tiştek bo min yê tiştekê xerîb bî ku wextê ev daxwaziya ji Bexda hatiye kirin. Yanî min got ew daxwaz hate kirin ew ji Bexda ev babetekê wisa pêşniyar kir ku Helebçe bibîte parêzgeh li Herêma Kurdistanê em behsê desthilatê dikin. Behs desthilat ya ya me hemiya ye yanî desthilat ya hemî hizban e. Me nedît desthilata Herêma Kurdistanê ya teşrîî ya ya tenfîzî yanî hikûmet û perleman her du bêjne Bexda Xitabekê arasteyê hikûmeta Bexda bikin an perlemanê Bexda bikin bijnê babu eva selahiyetê di me ne. Pêdiviya wesa bît yanî. Gor destûrê pêdiviya wesa bijnê eva selahiyetê di me ne û me şimêje biryara dayî û em li biryara xwe bi xwe danîn. Belê. Bes ewan we nekin. Ew ji bileks ew ji wekî min keyfxweş bûn ku. Bi dîtina min eger vê biryarê bidin dê çêtir şên çareser kin vî babetî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bide çunku wekî ez tê digihim ew rewşa û kawdanê nike Iraq tê de û ew xîlafatên heyn û ew dîtinê heyn ku dijatiya mafên mirovî dikin, dijatiya mafên pêkhata dikin, dijatiya miletê me dikin, heta nike ew destkeftên kêm, ew mafêt kêm, ew ê bi xwîna yanî pîroza şehîda û bi xebata pêşmergehên qareman çûne nav vî destûrî de Heta nike ew danê bi duristayî pê nakin û paşpaşkiyê dikin û yanî teracihê jê dikin. Ev e pêdiviye em biryara me ya xweser bit, ya ya miletê me bit, ya hikûmeta me bit. Em Perlemanê Kurdistanê nûnerê miletê me ne, wan ev biryara dayo û bi dîtina min pêdiviye hikûmeta Herêma Kurdistanê vê biryarê cêbecê bikir, cih bînit û û xwe li Bexda negirit û biryarê wê. Doktor yanî min got yanî Kurd hemî dilxweş bûn ku biryareke wisa hatiye dan bes yanî wesatê Iraqê ev ê dî rayê cêk cudayê heyî. Cephet el-Inqad el-Erebiye ku tu zanî ew ew ê cibûrî mesulê wê ye. Yanî ew dibêjît ev ev nîjenkirinan bêjîn biryardan li ser hindek ev qezaya bibine parêzgeh dibêjît ev e sebebeke ku dê wehdeya îdariya Iraqê têk de. Bêguman li defwana ew çunku dijî vê çendê ne. Yanî hindek mebestê siyasî jî ke li pişt heyîn bo paşerojê. Çunku vê gavê meselen derbara desthelata yasayî li Iraqê bi duristayî hemî nehatiye cîbecêkirin. Me du civatê teyîn li Bexda yê desthelata yasayî ne. Êk civata nûneran e, ev meclisa vê gavê heyî 325 endam in tê de. Ya dî li dîv vî destûrê Iraqê yê federalî madê 65 ê vê civateka dî bête pêkînandinê bênê civata ya federalî, Meclis el Îttîhad. Eve vê bête pêkînanê eve jî li gel ya dî ew qerarat û qanûnê ji civata nûneran derkevit eve jî lê nêrit û bere xwe tê û ka biryarê li ser bidit an red bikit eve. Vêca eve dê çawa ête pêkînandinê heta nike yasa vê civatê nehatiye deynandinê. Yanî gelek car hizir tête kirin meselen her parêzgehekê çar kes jê bêne hilbijartin an jê bêne hema teyînkirin çine di vê de. Eve li vêrê ew vê çendê li berçav werdigirin. Eger parêzgehek li Kurdistanê zêde bit eve dê meselen du nûnerê wê an sê nûnerê wê an çar nûnerê wê dê li vê civatê dê zêde bin em vê çendê ya ew dî nakin. Yanî vê hizirê dikin. Hemiyê deyne ber çavê xwe. Vêca ji ber hindê pê ne razî ne. Yanî pê nexweş e ev ê çendê bikin bo bacêrekî wekî Helepçe. Ya duwê jî îhtîmala wan a ku wek wek rejêma ji navçûyî vê gavê jî gelek piştevanê xwe yê teyin gelek ew hizirê teyin wekî tiştekê pîroz wî wextî wan bere xwe da wê çendê bo layenê dî wextê eve kirî. Vêca wextê eve bite parêzgehek ku ev meremê wan a Bi cih neyînan wekî şikestinekê bi xwe dibînin. Ji ber hindê vê çendê dikin dijatiya vê çendê dikin. Wey la bilekis yanî wextê tu qezayekê bikiye parêzgehek te meremê ku yê tindê hebin ku da îdare pê baştir bit ew çêtir e xaseten eger deverek meselen bibite nehdeh qezayek û ew qeza berfireh bin û rêja wan gelek bit û eger ev e bine du parêzgeh dê çêtir bi rê ve çin dê pêtir xizmet bo yêne pêşkêşkirin. Belê ew şarazayekê Rûs ku yanî pîta pîta pêker e yanî kêşên Iraqê ew dibêjît nûjenkirin an dirustkirina hindek parêzgeha li Iraqê dibêjît rast e yanî yanî çaksaziyek e yanî çaksaziyeka siyasî ye bes dibêjît mişkîle ew e tu wextê guncayî da nehatiye. Yani wext neyê harîkare ku li Iraqê tu van şola bikey. Xwedê tu wextê te Iraqê de çi em wext vê gavê wextî baş e. Nîsbet me Kurda. Bo deverê dî e, deverê dî rast e. Bes evel Kurdistanê ye. Çi kêşe li ser nîne. Yekê biyanî Iraqê her car nabêjît herêm hosa Bexda hosa Iraqê wekî coğrafya wekî yekê dibînin. Deverê dî rast e. Deverê dî mesela bo deverê dî mesela tu bêjî Tozxurmat û Tilefir eve madê 140 e û deverê Em ji dervey Herêma Kurdistanê ne û kêşeya li ser heye û ev e asteng dê çi bin û qebîl nakin. Tu bêjî meselen çiye cihekê dî meselen tu bêjî meselen Zubêr li Basra dibêjî pirraniya wan erebê sunne ne û îhtîmal e dê bi rengekî dî berehne qebîl nakin. Tu bêje Ducêl meselen bêjî li gel Selahedîn pirraniya wan meselen şîe ne yanî bi rengekê dî ev e dê ev babete dê ête pêş ber hindê îhtîmal e neyête wergirtin bo wan neye gunca bit xaseten hizra Hindê ev sîra û milmilana ya taîfegerî geleka bilind e li Iraqê û ez bawer dikim wan li hemî deverê vê gavê ku şerekê mezinê li devera naverastê te kirin ku îhtîmale ser kêşê tu wan bêjî Îran û Siûdiye û çend dewletê dî hin piştvan û hin teyîda vê dikin yê ev şereyê tê te kirin û Iraq jî me vê nevit Ev desthilata vê gavê li ser hikmî ya xwe kiriye, yanî heko ya çiya di nav vî babetî de û vê milmilanê de û vê ji ji ber hindê ji vîlayî ve îhtîmal e bi wan devera e dê kêşe peyda bin bes devereka an qezaka wekî ya Helepçe ku li def me ev ev giringiya xwe ya hey û ev zordariya û zulma mezin lê hatiye kirin û û û devereke çi kêşe li ser nînin vê çendê ve ez bawer im ya cihê xwe de ne û çi kêşe li ser peyda nabin. Em bijîn heker sibahî te got te xwe aşkera kir ku gelek yani gelek asteng û gelek kêşeyên qanûnî yê li beramber cîbecêkirina van biryara heye. Bes mirov xwasa texmîn ket ku heke sibahî ew asteng neman û ew ev ev biryare pirêkeka ya normal û nerm pirê veçû. û sibahî biryar hate dan ku dê Helepçe keyne parêzgeh û dê Telafir keyne parêzgeh û Doz keyne parêzgeh û Sehel Neynewa keyne parêzgeh yanî û Felûce keyne parêzgeh yanî bêjîn tabiî pirê veçû. Fraksiyona Kurdî li Bexda an wezîrêt Kurd li Bexda an postêt bilindêt siyadî li Bexda her wesa li Herêma Kurdistanê jî. Çi rêkêt yasayî û neyasayî hene ku. Em şên girîne ber heta ku em rêkê li cêbecêkirina biryareke wisa bigirîn. Em çê çi bikin? Bêguman ev babete hemî li gelek nayê te yanî danûstandin li ser bê te kirin. Helebçe taybetmendiya xwe ya hey. Ya Helebçe me muşkîle li gel nînin. Pêdiviye em li gelîn û deyê dikin. Lê yê dî li dîv destûrî em rêgirîn. Em qebîl nakîn ev li ku deverên Kurdistaniyê ji dervey Herêma Kurdistanê têne birêvebirin. Wekî Toz, wekî Tile'firê xelkê me gelek pêrê ve yê girêdaya û deverên Kurdistanî yê dîrokî û yên mêjoyî ne. Çênabit ev biryare bête danê şilayekî ve vê xelkê vê vê deverê em ewilî madê 140 ê cêbecê bikîn, em budceka baş bo deynîn, em vî babetî safî kîn. Tu wan her sê xalêt ku tê de hatîn ewelen tetbî'ê peyda kîn, ew Kurd û Tirkumanê ji wan devera derê xistîn hemî bi zirne ve, ew Erebê ji cêriya Iraqê û nava rast û rojava înan ewana careke dî bi zir newêrê ve piştî serjimêriyek bête kirin li wêrê kanê çi kes çend mane li wêrê û piştî hingê lêpirsînek yanî dengê wana bêne wergirtin îstîftayek bête kirin kanê wan çi divêt. Ev çende pêdiviya li dîvdestûrî, eve helwîstê me ye, eve dîtina me ye, boçûna me ye, em dakokiyê li ser vê dîtinê dikîn, vêt eve bête kirin, çênabe ço dîtinê dî, ço tiştê dît wekî vê çendê daxwaziyê dî bêne kirin, dijî destûrî. Eve destûr e, destûr maka yasa ne, yasayê serwer e, ji hemî yasa bilindtir e, çênabe çi yasa derkevin dijatiyê li gel destûrî bikin. Bes bera nika çendîn biryar li perlemanê hatine dan Kurda muqatee jî kir û nerazî bûn yanî yek car di berjewendiya Kurda de nebûn bû nimûne ev mesela muwazinê ya berî çend meheka yanî çend rojeka belkî ne çend meheka yanî bê Kurda hate îqrar kirin. Sibahî sera sera Telefer û Doz jî Kurd nerazî bûn û Kurda got destûrî û ewan jî hep keyfa xwe kir û bi rê ve bir û Kurd derketin ji qaê jî beynema her têra hindê bimînin ku biryarê derbas bikin hingî em em sîn çi bikin. Ez wê hizirê dikim ku îhtîmal ev babete mastir biş mesela budcê. Rast e budce hemî Iraqê ve girêdaye bes meseleka dara para ne. Meselêt para jî bi sanahîtir têne yanî kêşe têne çareserkirin ji meselêt erdî. Eva dî erd e û welat e û wetan e û tenazul jê. Me çi rêk hene yanî. Rêkên me Bes perleman e. Yanî li nav perlemanî dengdan e bi vî rengî ye. Bes wekê dî miletê Kurd şêt helwîsta wergirit qet çênabit çunku di vî destûrî de ya hatî li destpêka destûrî dibêjit pêgîriya vî destûrî pêgîriya vî destûrî Ew e êkrêziya Iraqê, êketiya Iraqê, ev ê îxtiyara hur ew ê diparêzit wek milet, wek ax, wek serwerî. Hîngê serweriya Iraqê, êkbûna miletê di Iraqê, êkbûna dewleta Iraqê ew dê rêka li ber pêkhatê di Iraqê vekit bo penayê bine bal hindek rêkê dî. Vêca ji ber hindê ew pêgîriyê nekin Ev rêkê dî hemî dikevne ber miletê. Baş e, em di her care zivrîne ser pisyara serekî ew jî yek ji wan ye ka biryareke hosa hêk çend mebest bê fişar êxistine ser siyasiyên Herêma Kurdistanê her wesa heke em ê paşî behs kirin her wesa yanî kartêkirina wê li ser maddê 140 dê çi ye yanî aya yanî manê hikûmeta Bexda jî zanît maddê 140 nehatiye cêbecêkirin. Belê. Û hikûmet jî zanît ev menteqe bi kêşê naqokî li ser êne niyasîn yani. Belê. Erebî jî dibêjin el mutenazi aleyha. Belê. Û Kurd bêjin yê me ne û Tirkoman bêjin yê me ne û Ereb bêjin yê me ne û yanî ev kêşe ne li maddê 58 yê destûrê muweqetê Iraqê hate îdara îdara Iraqê û muweqet şiya cêbecêke te piştîngî piştî çûye destûrê de bî maddê 140 ew jî heta nike ku ev e Ereba gelek rengê cuda yê ser hinek dibêjin manê nehata cêbecêkirin yê gotî li du sala da û madde nema hindek jî dibêjin nexêr heta neyê de cêbecêkirin ew her ya zîndî ye yanî çû kêşe ser erdî hêşta ya zîndî ye em bêjîn hikmetê jî dizanî û û hikmetê de yanî ne bes malikî ye û hizb dawe hikmetê de وەزیرت سنەیت هەین وەزیرت کوردت هەین وەزیرت شیعیت هەین بەلکی تورکمان و مەسیحی و ئەو ژیت هەین یعنی یعنی ئەوی مرۆڤێت ڕنشتنە خارت کۆمبوونێ دا هەمیە ئاگەهداریار سەرکێشا مادە 140 و شینوارێت وێ دا هەین باشە چەوە بریارەکە وصل حکومەتی دەرباز بوو و و بێک و بێک و هزرت لێت vê kêşê bête kirin yani. Bêguman em wextê beyna Iraqê berê xwe dêne Iraqê, Iraq wekî sê wîlayeta berê de hatiye pêkînandin, wîlayeta Basra û ya Bexda û ya Mîsil bî. Mîsil jî wekî paytextê. Wextê Herêma Kurdistanê bî. Berî hingê Kerkûkê bi xwe bo demekî wekî paytextê wîlayeta Şarezor bî û piştî hingê mesela Mîsil bî. Ev devere yanî di Kurdistanî ne di dîrokê de yê wesayet hatîne. Wextê Osmaniya de jî her çend e îhtîmala gelek ciha yê dibêjin mesela ev hinde Tirkên çunku ewan hema hesab kirine hemî Osmanî. Gumana min ne li ser Kurdistanî bûna vê deverê ye. Mexseda min ne ew e. Mexseda min ew e. Ev biryara çawa hatiye danê? Bêguman ew dizanin bes wekî min gotiye cenabê te gelek dîtin û boçûn vê gavê heyn ku çawa rejîma ji navçûyî me got Helebçe kîmyabaran kir bi çekê kîmyayê yanî topbaran kirin eynen wesa vê gavê jî divên yanî bi hizirên xwe yê yê kîmyawî ziyanê bigehînine miletê me. Gelek ji wan ê heyn wekî te gotî dibêjin ev madde ji nav çû ji ber hindê em qebîl nakîn vêca her astengeke hebe bi her rengekê hebit ger hindek îtîrafê jî danê jî bi vê çendê nekin aşkirayî nebêjin jî bes hez dikin ev çende hebe û vê gavê wez rewşa Iraqê geleka aloz e geleka têkçûye ev rûke me Teb'an hemî hikûma de sê desthelatê teyn yê te desthilata yasayî ya cêbecêkirinê ya ya qezayî. Ev ê gavê eger bêne ya desthilata ya yasayî me got ew e nîveke nîveka dî hêj neşiyane pêk bînin û heta nikeya may. Eger pînaya cêbecêkirinê dibînin meselen Serok Komar Mam Celal Xwedê îşela zûka sax bikit û bizar teve heta nike yanî ev ew ê diye cêgirê ew e ew cêgir jî heş vî layenî ye yanî heke dibêjin ew jî mifa gelek vê gavê de jî nayê te dîtin çunku heke dibêjin hedu cêgirê Serok Komarî jî her dîsa piştgîriya vî layenê dîtiye. Heger çi Dadgehê jî bere xwe dê wesa yanî zexteke xistiye ser dadgehê ev e çend e ku em dê dadgeha bilind a Iraqê ya federalî ku yasayekî bo derêxîn bête damezrandin çunku bi yasayê kevin hêşî wextê birê meriyê hatiye damezrandin desthilata cêbecêkirinê qebîl nake tu serokê encûmenê wezîra. Evê çendiya welê kirî ku bi îtîbar ew her serkirdê yanî qaid el am lil quwat el muselehe jî ke Leşkerê çêkirî yanî dûrê perlemanî. Heta nike yek serkirdê firqeyekê deng ser nehatiye danê dîvdistûrî. Dîvdistûrî nav nav civata nûneran de. Ev emeliyat û tiştê çêkirîn hemî ji dervey îtarê yê distûrî û qanûnê ye. Û û vê çendê dikin. Yanî gelek car ez wê hizirê dikim ku yanî îhtîmal e heger pîçeka dî bête wê dîkirin welê bêt desthilata civakê sivîl li Iraqê Yanî bê mana mînet hemî desthila bi te desthilata leşkerî bi te hakimê leşkerî û ya eskerê ew ê bi rêvet bere xwe dê çawa maytêkirinê li devera da diket li parêzgeha diket bi leşkerî û gefa dikin. Ev li dîv distûrî benda nehê ev eskerê tê te çêkirin viş hemî pêk hata bit. Heta hin distûr ew ê dît kir bêj vê gelekê bi rêk û pêk bit xedil kes çû pêk hata neyê te kirin bi duristayî li dîv jimarê wana Çine di nav leşkerî de û ew ê yek qiyadeyek serkirdayetiyek hebit serkirdayetiyeka ya sivîl bit ne ya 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 eskerî û vê çendê bi kar neynin leşkerî bo bo yanî dijatiya miletî û bo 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 tayfiyetê bo xîlafatên navxweyî vêca vê çendê hemiya vê gavê welê kirî yanî gelek cara hema hizir tê te kirin dibêjin ma civata nûneran bi xwe dewrê wê çi ye civata nûneran hindî hat di hindek nexweşiya de Ku bi şêt êkiş van serkirda qiyadeyekê gazî ket nav nav perlemanî de û danûstandinê li gel biket, mêvan bike neşiya û nehatin. Vêca vê çendê dewrê wê yê lawaz kirî, yê zeîf kirî ji ber hindê bi dîtina min vê gavê desthelat ew desthelata ya serokê encûmenê wezîra û ya ya hêza leşkerî ye, ya quwetê ye. Piştî xaseten heçî kesê diyê ku meselen dijî vê çendê sekinî tuhme gunehbariyek bo çêkir û û mehkemê biryayê da û ev e ev e vî rengiye û dê vêca baz de bi reve û an dê girî û derket terorist evê çendê welê kirî hemî desthilatê dî ya ya mehkemê zor ya lawaz kirî ya civata nûneran ya yasayê zora lawaz kirî. Neşik karê pêdivî rabibit û piştevanê bo heyn heta lîstê dî ev lîstê ku hatîne nav perlemanî de hindek lîsta hemî her rengekê hebe çi bi tirsê bit çi bi rengekê dî bit jêk vekirin û dane li gel xwe û ji ber hindê jî rolê civata nûneran zorê lawaz kirî rolê dadgehê zorê lawaz kirî rolê dam û dezgahê dî hemiyê lawaz kirî ber hindê ku hema qiyada ya ya eskerî ye. Ew e eskerî û emnî teqrîben. Belê ew e yê yê ku Iraqê bi rê ve dibin. Vêje ji ber hindê jî. Ev kêşe hemiyet heye. Heke em careke dî bizivirîne ser babetê parêzgehbûna. Belê. Çend xizmeta xelkê wê de veredane ku yanî bîxaz nazar enka bi dilê me ne an ne, ne behs hinde yanî heker ew dever bibine parêzgeh çi ji Helebçe bît çi her cihekî dî bît yanî çend xizmeta xelkê deverê dane. Ne ev ca pirsiyara te bi giştî kir. Îşlayê darayî ve yanî îşlayê siyaseta bajêrî ve. Ser esasê hindê bo ser esasê tayîfegeriyê li ser esasê dijatiya ew diyê milmilaneka siyasî bit ev e xizmeta wê deverê naket ev e dê kêşe bo peyda bin dê şer peyda bin dê yanî kuştin peyda be dê birîn dijwartir lê birîn dijwartir lê berz heke li ser esasekê Yê xweşiyê bêt, yê viyanê bêt, yê kargêriyê bêt. Ev e dê gelek xizmetê gehînte wê deverê. Teb'en budca wê deverê li dîf wê menteqê dê taybet bo wê bo wê te ew ê dîkirin tiştekî zêdetir dê bo wêrê dawan dam û dezgahên xwe ew kesên wêrê dam û dezgahên wêrê kargêriya wêrê dikin rêveberiyê digiştî meselen dê gelek li wêrê peyda bin wekî çandinê wekî perwerdê wekî Misaxlemiyê wekî gelek karobarên şehîda û ewê diya ku meselen li Kurdistanê ev dimişene ev hemî dê taybetmend bin dê pitir giringiyê dine wî xelkî dê pitir proje hebin dê nêzîk bin dê çavdêriyê pitir kin ev bêguman dê nûnerê xwe hebin dê parêzgeh hebin û dê civata parêzgeha hebit û dê nûnerê xwe hemî dam û dezgahê dê hebin civata nûnerên Iraqê de civata Federalî de, di Perlemanê Kurdistanê de, di civata parêzgehê de dê qezayê xwe hebin. Ew nahî hindek jê dê bine qeza, hindek gund dê bine nahiye. Vê çendê hemiyê dê xizmeta deverê bi rengekî baştir ê te kirin. Kewata heke heke yani heke wek te gotiye heke heke bi xweşî bît. Belê. Gelek berjewendiya wan deveran daye ku ku yani bêjin dê pitir bi meslehet wan birêve çin dê pitir Hestêt wan an bi hestêt wan, xweşiyêt wan, nexweşiyêt wan dê bi salahîtir yanî bi qîmet keve. Tu vê gavê hizirê bike tu nahiyekê vê gavê tu bike qezay yanî heger erdê wê dê bihatir keve, dê bi qîmettir keve, dê xizmet pitirê te kirin. Pitir mirovêt wê dê şol ken, pitir bêguman, bêguman salahîtir şol bi wan bajêra wan cihayê te kirin. Bêguman. Baş e heke em ji siyasî ve behs kein ku mebest mebesta min ne bes Helebçe yanî Helebçe jê çû der ew tiştekî cuda bes Bi parêzgehkirina Tel'fer û Tozxurmatû çend yanî tu ji wî layî ve tu dixwînî ku ew wekî wereqeka zextî ye li ser hikûmeta herêmê, li ser desthilata herêmê. Bêguman bi sedê sed ez wisa dixwînim û Taybet ku nakokî di navbera Bexda û herêmê de yê heye. Madê 140 ye yanî wisa diyar dikir ku ev e yanî em net li gel hindê ne ku ev made bête cêbecêkirin ev e zexteke da bo hindek tiştê dî da tenazulê şinde tiştê dî bikin. Ji mafê pêşmergehê, ji mafê wê heke dibêjin yê gazê di biwarê dî de wereqeka zextê ye ya siyasî gelek ser vê çendê ji ber hindê bi çi renga Kurd nakevne di bin vê zextê de û qet ne mumkîn e qebîl bikin vê çendê ku deverên Kurdistaniyê ji dervey Herêma Kurdistanê êk hosa teserrufê tê de bike bi keyfa xwe û bi vî rengê riftarê li gel van devera bike. Quweta Herêma Kurdistanê ya ku nekevîte di bin vî zextî ve çi ye? Yanî aya Herêma Kurdistanê îtîmadê li ser quweta xwe ya zatî diket ev e êk an îtîmadê li ser quweta lobiyê xwe diket yanî ew ew lobiyê Kurd di siyaseta dewlî de an îtîmadê li ser meselen bêjîn kesên wekî cenabê te li Bexda wek endam perleman û ew ê di hikûmetê de îtîmada yanî bêjîn piştgermiya wê Ser çi ye? Ser van hemiyan e, ser êk wan e, pitir ser ya dîka? Walla gelek dergehê teng bo wê bes dîtina min ya serekî yasa ye û qanûn e û destûr e. Ew ya serekî ye. Ev ya serekî ye destûr ev e vê di. Bes êka dî ya ku pitir piştevaniyê bo miletê wî dikir pêdivî Serkirdatiya miletê Kurd xwe piştgerm biket bi êkrêziya miletê Kurd. Ev e zora giring e, ev rûke pêdivî ye. Êkrêziya mala Kurdî ber sebeka gelek giringtir e bo Bexda. Ev e bo me hemiya ev e ya giring e. Ez bawer dikim Bexda gelek cara bere xwe te wan kêşêt peyda bin li Herêma Kurdistanê ew tiştê yanî heger a vê gavê em bêjîn hikûmeta Herêma pêkînana wê gîro bî Bexda mifay jê dibînit vê çendê ev e têkirinê li ser me dikit. Pêdivî ev rûke Serkirdatiya miletê Kurd û vê çendê baş dizanit û baş giringiyê diditê, ji ber hindê dibînî hemî gava serokatiya herêmê, hemî serkirdatiyên Kurda giringiyê dine vî babetî ku êkrêziya nav mala Kurdî ya Kurdistanê bi giştî ew pêkhatê li Kurdistanê dijên helwêstê wan et êkgirtî bin beramberî wan tiştê çarenivîs. Rast e me gelek dîtin û boçûnê ji cudayê teng bo nav mala xwe de lê beramberî tiştên çarenivîs û li gel xelkê dî û li gel Bexda pêdiviye helwîstên me êkgirtî bin. Ev e hemî tişta ev e ya girîng e. Ev e tê berî ka helwîstên hevalên me yê dî jî wekî Yeketiya Ewropa, wekî Emrîka, wekî hemî ev dewletê dî ev roke çunku cîhan cîhan ya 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 Heku dibêjin ya nêzîkî êko du bî berjewendiyê wanê tatîn ev roke 45 milyar birmîlê gazê wekî ihtiyatê li axa Kurdistanê li başûrî yê teyn li vêrê ev e îhtîmale heger em bên deyn ser kaxezê yanî wekî daxwaziyê xelkîne îhtîmala van daxwaziyê wan 8 sedê Kurdistan şêd evê bo tewfîr bikit û bi cih bînit xelkek giringî dine vî babetî eve jî ji ber hindê jî evroke meselin bêjîn nêzîkî sîh welateka an 50 kompanî evroke li Kurdistanê şûl dikin vê çendê de eve jî berjewendiyê wan jî hatine nav Kurdistanê de eve jî dê pitir hevalîniyê li gel xelkê Kurdistanê kin gel miletê Kurd dê kin ku mileteke yê yê bi rêk û pêk e yê aştîxwaz e evê jî vêt em îstixlal bikin û û mifay jê bibînîn û vê peywendiyê xurttir lê bikîn û helwîstê xwe baş bikîn ê girtî beramberî van her kêşeyeka serekî eva dikevte pêşiya miletê me. Baş e doktor em çend şeyên îstîfadey bo kêşên xwe yên yên qewmî bêjîn an jî kêşên xwe yên wekî em parçeyek ji Iraqê yanî bêjîn yên herêmê anî di Kurda daxilî Iraqê de em çend şeyên mifayên ji hevalat xwe yên Ereb wergirîn. Hê bi rastî Kurda gelek kêmên ser wê kaxezê şûl kirî. Ez wisa dixwînim belkî rast nebît. Yani mesela vê gavê em têdigehîn ku ew qaîma bera nike ew hemî şîa digehîn te yek. Yani tu dişê gelek xîça bikêş yê bûyîne hend parçe. Yani mewqifê meclisa ela yani gelek cara mirovî dirêje ta dîrokê yani gelek nêzîkî Kurdan e yani. Bija ez belkî belkî wek münafiseyet gel Hizb Dawa belkî jî felen yani ewan kêşa muarıza bûnê li gel Iraqê û tewacuda mesela Abdülaziz Hekîm wextê xwe Baqir Hekîm wextê xwe û vê gavê jî Emar Hekîm yani elaqatê wan gel qiyada Kurdî gelek xweş bûn û berdewam bûn. Rexekê diyan bînîn mesela qayma Teyar Sadrî li gel Malikî gelek xîlafatê teyn. Mesela Sinna hindek etrafê teyn ku Kurd şên îstîfadeyê jê wergirin. Tu nabînî ku Kurda yani li ser vî tewerî gelek ê meşgul kirî yani roj bi rojê hevaliniya me wana dûr kevît nêzik nabît yani. Îhtîmal e me bi xwe hinde yara hindek xemsarî hebin an me gelek şûl neket bi vî vî barî de. Belê ew jî bo hindê zivrib dîtina min ku ew hizirkirina wan biradera yanî hizirkirina wan a westan e. Li vê deverê yan vê menteqê dan pê dan mafê mirova, dan pê dan mafê pêkhata gelek ya lawaz e. Ya zeîf e. Yanî tu çend karî jî bi ser kî bi rengê pêdivî tu mifay jê nabînî. Rast e îhtîmal e tindek bara da, tindek xala da, tindek tiştê biçûk da karê hatiye kirin û mifa jî ji kê hatiye dîtin. Belê wekî dî bi giştî giştî li vê deverê ya wesan e. Yanî ew dixwaze te hel bike û te ji nav bibit û û hima hemî bibite ew. Yanî wicûda te heta nike yanî hizirkirinê te wesa Ev e çend bî îhtîmal em pê ve yasa zimanên fermî derkevit ev e li destûrî de. Ev e Kurdê li Iraqê, Erebê li Siryanê li yanî belê Tirkomanên, Ermenên ev zimane yê teyn mewcûd in. Çendîn cara pê ve de hindekê xwînin careka dî deng li ser nedida. Nav perlemanê Iraqê de ku ev e nûnerên vî miletî ne, ev e êtatîn ku da mafên mileta bidinê yê pêkhatê di Iraqê bidinê. Yanî dimayî bi te'dayî heta derketî ew jî ne li dîv daxwaza pêkhatê di Iraqê yê di Kurda û yê di Tirkmana ne li dîv daxwaziya wan a. Gelek ew tiştên me diviyan dengda li ser nehate danê ku heta zimanê te bêjin yê fermî ye. Vê çendê vêca dîtina min ji ber hindê ev ya bi zehmet e ku ew danê bi vê çendê bikin. Yanî her ya xwedîtî ku ev li bin destê wan a. Û hizirkirina vê deverê hema ya wesan e, bi rastî cihê daxê ye em we bêjîn ku heger êk hate ser deselatê û şiya hevalê xwe ewî hema çespînit û yanî heku dibêjin bêxit û nehêlit çu dengê wî bilind bibit û hema hemî bibite ew. Vêca ji ber hindê bi dîtina min yanî îhtîmala kar bi rengê pêdivî nehatibite kirin bes hin cara bêhîviyeka hey. Yanî dibêjit hindî em bikin jî ev e ne ew in ew ê ku danê mafên me bidin, destkeftên me bidin, îtîrafên me bikin wekî pêdivî we nakin. Vêca ji ber hindê dibêjin ma em hindî bikîn nekîn ne hemaya baş ew e bijin em jî dûr kevin yanî bi rengekî em cuda bibîn riyekî spî dibêjin ew çêtir e. Doktor wextê me xelas. Serkeftî. Doktor Hemîd Bavî. Akademî û endamê Perlemanê Iraqê. Gelek spas ku tu zehmet te zehmet kêşayî tu hatiye vêrê. Serkeftî bin. Berfireh bersiva pisyarê me da daxwaza serkeftinê bû te û hevalê te li Bexda dikeyn. Min jî rêz û silav bo hemî hevalên me hene û bo hemî guhdara û bînerên xweş tivî û em di amadeyî ne her dem di xizmeta miletê xwe û welatê xwe de bîn. Gelek spas. Bînerên hêja xweş tivî em hatîne dîmahêka xeleka xwe ya evro heta careka dî em digehîne yek bibînin di xêr û xweşiya de.